Xola 23yemîn ya Oscarên Bollywoodê li Abu Dhabi, paytexta Mîrgehên Erebên Yekgirtî li dirêjiya du rojan hat lidarxistin û bi performansa stêrkên mezin ên Bollywoodê dest pê kir. Norîn Xan, cîgira Serokê Akadîmiya Navnetewiya Fîlmên Hindî, IIFA, dibêje ku ev tê wateya gihandina sînemaya Hindî bo cîhanê û gihandina stêrkan bo hezkiriyên wan. Bi giştî stêrkên sînema û vê pîşeyê hinekî ji xelkê Hindistanê dûr in. Lê dema li seranserî cîhanê digerin em dikarin wan nêzîktir bikin û pîşesaziyeke mezintir biafirînin. Bollywood berdewam e di berfirehbûna xwe de li hundirê mîrgehên erebî û fîlmên wê li seranserî welêt têne berhemhênan û nîşandan û navdarên dewlemendên Bollywoodê dibin xwediyên xaniyan li seranserî welêt. Li gor derhênera sînemayê Fereh Xan ku beşdarî hemî xelatên IIFA dibe. Ma dê wekengî derfetek bibe ku Selman Xan, Şahrûx Xan û her kesî ji nêz ve bibînin. Ji ber vê yekê ez dibêjim ew ê rêyeke girîng be ji bo girêdana cîhanê bi Bollywood re. Mîrgehên Erebî wekû mala zêdetirî 3.5 milyon Hindistanî, xwedan girêdaneke nayê paşguhxistin di pîşesaziya fîlmên Hindî de. Stranbêj Sokbîr ku ahengek li wir pêk anî, dibêje ev merasîma salane di heman demê de ji navdarên Hindî re jî fersendek e ku bicivin. Last year I was here, I met Salman Khan. Sala borî ez li vir bûm. Min Salman Khan nas kir û wî di fîlma xwe de sê stran dane min. Ev e girîngiya wê. Ev e cihê ku peyvendî lê tên awakirin. Zêdetirî 18,000 temaşevanên xwecihî û biyanî li kolanan rêz girtin da ku stêrkên xwe yên ku jê hez dikin bibînin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.